Xwendekarên hêja, mamosteraniya me bîrkariya refa heftê bidim wa îro em ê waneya sêyem dest pê bikin cima hevkêşe ye. Em ê nas bikin hevkêşe çi ye, em ê çawa çareser bikin, çawa nirxê wê bibînin û çawa giriftariya jî bi rêya vê hevkêşeyê çareser bikin. Cima destpêkê niha em werin em rastiyekê de dema ez bêjim sê kom pênc yeksanî heşt ev sê komî pênc ev yeksanbûn rast e. Li vê derê çima rast e? Dema tu werê sê komî pênc bikê encam heşt didê te. Her du alî rastî hev in. Dema ez bêjim sê komî pênc yeksanî du. Li vê derê ev şaş e. Çimanê ti carî dema sê komî pênc bikim encam du nadê me. Li vir ev rastiya me ya destpêkê sê komî pênc yeksanî heşt ev cema rastiyek sê komî pênc ne yeksanî du e ev li vê derê cema li vê derê yeksanbûnê pêk nayînê. Dema ez bêjim x komî pênc yeksanî heşt. Li vê derê min nenasek xiste tê de. Li vê derê ez nikarim bêjim rast e yan jî şaş e. Çimanê li vir x ez nirxê wê nizanim, ji vê yekê em ê navekî lê ênin, em navê vê dixin hevkêşe. Hevkêşe çi ye? Ez werim bibînim cem me du alî hene yeksanbûn di navbera wan de heye. Ez re pênasekê bidime hevkêşê yeksanbûna di navbera du aliyan de aliyek jê yan jî em karin bêjin her du alî di vê kêmayî nenasek tê de hebe. Yeksanbûna di navbera du aliyan de nenasekê di nava xwe de digira. Em werin pênasekê bidine hevkêşê. Pênas yeksanbûna di navbera du aliyan de nenasekê di nava xwe de yek digira. Yeksanbûn di navbera navbera du aliyan Cem me çi di nava xwe de digire? Nenasekî di nava xwe de digire. Cem me hevkêşa di alî cem me hene. Aliyek ji wan nenasekê di nava xwe de kêmayî nenaseke tenê digire. Carna hevkêşanên me re hene du nenas jî tê de hene. Cem me dibêjê çareya hevkêşeyê. Çareya hevkêşeyê tê hat dîtina nirxê vî nenasî. Çareya hevkêşeyê. Dîtina nirxê nenasa. Niha cem e mînakek heye dibêje sê komî x yeksanî deh. Ez werim divê ez bibînim ez hejmarekî ji dêveyla vê x'ê deynim ku yeksanbûnê ji mir pêk bêne û encama wê deh deyrê. Ez çi hejmarê komî sisê bikim encama wê deh derkeve. Ka niha ku me nirxek da x, ku me got x yeksanî pênc. Ka ez werim pênc di vir de bi kar bênim. Sê komî pênc yeksanî heşt e. Pênc li vê derê ne çare ye. Ka ez werim niha x ez nirxê heft bidimê de. Ez werim di vir de bi cih bikim sê komî heft yeksanî deh. Li vê derê x kom yeksanî heft li vir çare ye. Cema çareya hevkêşey em nirxekî didine vê nenasê ku yeksanbûna di navbera her du aliyan de ji mir pêk bênê. Mînakeke dî. Li vir x derxistinî pênc yeksanî 20. Ez ê êm hejmarekê bînim ku ez pênca jê derxim encam ji mir 20 derkeve. Çi ye? Niha gom x nirxê 25 dayî de. Ez werim li vir bi kar bênim 25 derxistinî pênca encam 20 e. Li vê derê çareya wê x yeksanî 25 e. Çareya hevkêşeyê tê wateya. Ez hejmarekê didime nenasê ku yeksanbûnê di navbera her du aliyan de ji mir pêk bênê. Ez ê çawa cima hevkêşe gelek cara hevkêşina dine me bijin ka ji mir pileya vê hevkêşê bibîne. Ez ê çawa pileya hevkêşeyê bibînim? Cema pileya hevkêşey. Pileya hevkêşey dema ez nenas dibînim cema hêza mezintirîn ya nenas ew pileya hevkêşeyê ji me re tê diyar kirin. Gonha min got X komî 5 yeksanî 27. Li vê derê X hêza wê çi ye? Hêza wê nîne mena tu hêza wê yek e. Li vê derê cem me li vê derê hevkêşek e. Ji pileya hevkêşa ji pileya çendê ye? Ji pileya yekem e. Pila yekem Cima ku ez werim ez li vê hevkêşê meyzênim çend nenas tê de ne, nenasa X tenê cime heye, hevkêşe ji pileya yekem e û bi nenasekê. Ku mînakeke dî vir. Niha du X bi hêz du komî X yeksanî 10. Li vê derê do X bi hêz di do komî X yeksanî 10. Ez têm li vê derê dibînim X li vir hêza herî mezin cem min du e. Li vir hêza wê nîne hêza yek e. Hêza mezintirîn cem me di do e. Ez vê pileyê ez ê bêjim hevkêşa ji pileya duyem e, hêza mezintirîn cem e duyem e û bi çend nenasaya em dibînin cem me du care X hatiye. Ji bilî nenasa X nehatiye, ji pileya duyem e û bi nenasekê ye. Goma mînakeke dî be. X komî Y yeksanî 0. Li vê derê em dibînin yeksanbûn heye û di alî hene lê li vir cem me hêza her dika jî hêza yekem e lê li vir cem me du nenas hene. Li vê derê hevkêşa ji pileya ji pileya yekem e û bi çend nenasaya bi du nenasaya. Cema pileya hevkêşey kî di pileya hevkêşey diyar dike ew nenasê di wê hevkêşeyê de û hêza mezintirîn ya wê nenasê. Hêza mezintirîn cema em di vir dibînin hêza yeka hevkêşe ji pileya yekem e. Hêza mezintirîn cema li vê derê hêza du a ji pileya duyem e. Cema kî hevkêşeyê pileya wê diyar dike nenas. Hêza mezintirîn ya nenas ew diyar dike. Cema hevkêşe tê ji bi nenasekî û hevkêşe heye tê bi du nenasan jî. Lê îsal em ê hevkêşa ji nenasekê bin û ji pileya yekem. Wana me niha hevkêşa ji pileya yekem û bi nenaseke tenê em ê bibin. Em ê nas bikin çawa em ê çara bikin. Cema şîrovekirina hevokekê bi rêya hevkêşê. Cema şîrovekirina hevokekê bi rêya hevkêşê dibêje heger heft li hejmarekê zêde bibe. Heger Hejmara heftê li hejmarekê zêde bibe û encam 13 be. Bêje ka vê hejmarê bibîne. Ez ê çawa hejmarê bibînim? Em ê ên çareserî. Eger hejmar ez sembola x bidimîne. Hejmar û sembolek dayî de. Got ez werim li wê ez heft li wê hejmarê zêde bikim heft komî x encam çiqas dane min? 13. Heft komî x encam 13. Li vê derê hevî away şîrovekirina hevokekê bi rêya hevkêşeyê. Hevok cim me heye, em ê ên vê hevokê em ê weke hevkêşekê çêkin û em ê çare bikin. Dibêje heger heft li hejmarekê zêde bibe. Me ew hejmara em nas nakin me navê wê kire x. Me navê wê hejmarê kire x. Me hat heft li wê hejmarê zêde kir we gotiye me encam wê bibe 13. Niha ez çi li hefta zêde bikim encam ji me re derkeve 13. Ka niha ez divê nirxekî bidime x ku encam ci min 13 derkeve. Ci me ku niha me x me hat me hejmarek dayî da. Ku me hejmara Şeş dayî de. Heft komî şeşa yeksanî 13. Li vê derê nirxê x şeş e. Ew hejmar cema ku me bihat em nirxê wê bibînin şeş e. Mînakeke dî. Dibêje heger em hejmara yekê Heger hejmara yekem li du qatê li du qatê hejmarekê zêde bibe. Zêde bibe û encam Cem e. Dibêje eger yek du qatê hejmarekê zêde bibe û encam cem e 17 bê. Dibêje ka vê hevokê ji me re bike weke hevkêşek. Hejmara yekê va ye. Ku me hat me ew hejmara nenas ku me x dayê de du qat em lê zêde bikin du x encam cem e çiqas e? 17. Bi vî away me hevkêşa xwe me çêkir. Eger hejmara yekê ez zêde bikim li du qatê hejmarekê ez wê hejmarê nenas nakim min navê kire x encam cem me 17 derkeve. Ev e şîrovekirina hevokekê bi rêya hevkêşey ez wê hevokê ji nivîskî ez têm dixim wek hevkêşekê hevoka me çi dibêje ez ê bi ji devêla wê diyar bikim bi rêya hejmara û karanîna. Cemel vê derê ev şîrovekirina hevokekê bi rêya hevkêşey jî me dawî kir kam derbasî taybetiyên hevkêşeyê bibe. Cema taybetiyên hevkêşa. Taybetiya me ya destpêkê çi dibêje? Dibê dema ez hejmarekê kom bikim yan jî zêde bikim lê li her du aliyê hevkêşê ha ne li aliyekî tenê li her du aliya li vê derê bandorê li hevkêşeyê nake. Weke niha vê hevkêşê ez werim ez hejmarekê li va her du aliya zêde bikim yan jî kom bikim cem me hevkêşe nayê guhertin ti bandorê lê nake. Mînakekê em bibin x komî heft yeksanî deh. X komî heft yeksanî deh. Got niha ez werim ez der x komî heft yeksanî deh. Ez li va her du aliyê hevkêşê ez nîgetîf heft jê kom bikim. Wê bê x komî heft derxistinî heft yeksanî deh derxistinî heft. Niha ev pozîtîf heft û nîgetîf heft ev hejmarê dijin wê bê encam sifir. Cema x komî sifir yeksanî deh derxistinî heft sê. X nirxê wê me re sê derket. Bi vî awayî dema me ev hejmar lê kom kir yan jî. Derxistin kir nirxê X me re derket. Temam? Cema taybetiya destpêkê çi dibêje? Dibêje dema ez hejmarekê komî yan jî derxistinî her du aliyê hevkêşeyê dikim, cema bi ti bandorê li hevkêşeyê nake. Kam ê mînakeke dî jî bibin? Cema X derxistinî 5 yeksanî 15. X derxistinî 5 yeksanî 15. Ka ez her du aliya ez komî hejmara 5ê bikim. X derxistinî 5 komî 5 yeksanî 15 komî 5. Me her du alî me hejmara 5ê lê kom kir. X li vê derê komî 5 û nîgetîv 5 li vir hejmarê dijin em zanin encama wa sifra yeksanî 15 komî pênca 20 li vir X nirxê wê mira 20 derket me çareya hevkêşeyê bi vî awayî dît. Taybetiya destpêkê çi dibêje ma? Dibê dema em hejmarekê komî yan jî derxistinî her du aliyê hevkêşeyê dikin, ti hevkêşe ti bandor lê nabe. Cema taybetiya duê çi dibêje ma? Dema ez hejmarekê hevdan yan jî de hevdan yan jî parvey her hevkêşê ez hevdan yan jî parvey wê hejmarê dikim lê divê hejmar ji bilî sifir bê ji bo em zanin em ti carî em parvey hejmara sifir nakin hejmar ku ji bilî sifir bê çi hejmar bê ti bandorê li hevkêşeyê nake. Niha cima sê x yeksanî neh. Sê x yeksanî neh. Ka ez werim her du aliyê hevkêşê ez parvey sêya bikim. Sê x parvey sê yeksanî neh parvey sê. Li vir sê parvey sê yek. Ma x yeksanî neh parvey sêya sê. Li vir çareya hevkêşeyê jî cem e derket x yeksanî sisê. Cem e em werin mînakeke dî. Dom got y parvey çara yeksanî 12. Y parvey çara yeksanî 12. Ez ê çawa vê çareser bikim? Cem min y parvey çara yeksanî 12. Ez werim her du aliyê hevkêşey ez hevdanî hejmara çar bikim. Wê bê çar y parvey çara yeksanî 12 hevdanî çar. Çar parvey çara yek dimînê y yeksanî çar hevdanî doa heşt. Çar hevdanî yekî çar way yeksanî 48. Li vê derê çareya hevkêşeyê mir derket. Dibêje dema ez parvey yan jî hevdanî heman hejmarê dikim ji bilî sifir ti bandorê li her du aliyê hevkêşeyê nake. Cema her du taybetiyên wê, taybetiya destpêkê dibêje dema komkirin yan jî derxistina heman hejmarê li her du aliyê hevkêşey bandor lê nabe, taybetiya duê dibêje dema ez parve dikim yan jî ez hevdanî heman hejmarê her du aliyê hevkêşey dikim, cema ti bandor li hevkêşeyê nabe. Li vê derê me taybetiyên hevkêşey me her du taybetî me xelas kirin kam werin em çareya grafîka bi rêya hevkêşeyê nas bikin. Cema çareya giriftariyan bi rêya hevkêşê. Kam giriftariyekê bibin. Em ê bînin çawa em çareser dikin bi rêya hevkêşeyê. Cem me dibêje heger hejmarek li çar qatên xwe zêde bibe. Heger hejmarek li çar qatên xwe zêde bibe. Cema eger hejmarek li çar qatên xwe zêde bibe û encam 50 be. Dibêje ka wê hejmarê bibîne. Niha destpêkê ez ê hevkêşa xwe çêkim, dema dibêje wê hejmarê bibîne, ji me talbe dikin em nirxê nenas bibînin. Cem e li vê derê em werin çareserî. Cem e destpêka giriftariya me çi dibêje? Dibêje heger hejmarekê li çar qatên xwe zêde bibe. Destpêkê ez ê navê hejmarê kime x. Heger Eger hejmar x be. Tamam? Min navê wê hejmaran ez nas nakim, min navê wê xist x. Dibêje heger hejmarek li çar qatên xwe zêde bibe. Vayê hejmar min navê xist x. Zêdebûn kombûna. Çar qat çar x a. Encam me re çiqas derdikeve, encam wa daye me 50. Eger hejmarek li çar qatên xwe zêde bibe, encam me re 50 derdikeve. Em ê niha ên bikaranînê xwe çê bikin. X komî çar X, pênc X yeksanî 50. Taybetiya me ya niha me birî me got dema me her du aliyê hevkêşê li hejmarekê parve dikin, Ti bandorê lê neke. Kemê her tika me parvey pênc kin. Pênc x parvey pênca yeksanî pênceh parvey pênca. Ez werim pênc parvey pênca yek dimênê x yeksanî pênceh parvey pênca deh. Cem me nirxê x deh derket. Heta ez werim ez nas bikim ev çareseriya rast e yan jî na saxkolînek heye. Kemê saxkolînê pêk bînin. Çawa ez ê nas kim ev encama mir derketî rast e yan jî şaş e. Ez ê êm di hevkêşa xwe ya destpêkê de ez ê bi cih bikim go rast bê encamam rast e go yeksanbûnê pêk neynê encam li vir cem min şaştiyek tê de heye. Saxkolîn niha cem me heye x komî çar x yeksanî pênc e. Kemê meyzênin go dema ez ji devêla x ez hejmara deh tê de cih bînim wê ji mir çê bibe yan jî na. X li vir deha encam. Komî çar hevdanî çar X çar hevdanî deha em ê bibînin. Deh ez ê peya bikim komî çar hevdanî deha 40 X deh komî çilî yeksanî pênceh encam li vê derê mira rast derket. Got dema encam ne pênceh derket vane weka wa dayîma li vê derê bikûn şaştiyek mir heye divê ez vegirim giriftariya xwe dîsa sererast bikim. Ceme mînaka me dibêje dema hejmarekê ez li çar qatê wê zêde bikim encam mir pênceh derdikeve. Ka wê hejmarê ji mir nas bike ew hejmar çiqas heye. Cem em ev hejmara xwe nîne nas min navê wê xist x. Ev hejmara ne nas min navê xist çi x. Me hat x min çar qatê wê kom kir meyzêne wa gotiye me ku dema lê zêde bibe zêdebûn tê wateya kombûnê. Encam wa daye min pênceh derkeve. X komî çar x yeksanî pênceh. X komî çar X encam pênc X dema pênceh weke wê peya kir. Cima taybetiya duê çi digo? Dema ez her du aliyê hevkêşey ez parvey heman hejmarê dikim cema ti bandorê li hevkêşê nakê. Pênc X parvey pênca yeksanî pênceh parvey pênca. 5 parvey pênca yek. Em ê x wek wê peya bikin yeksanbûn pênceh parvey pênca deh. Cima encama x mir derket deh. Heta ez nas bikim carna em bimînin sekinî em nizanin hejmara ma rast e yan jî şaş em nizanin encama ma. Çawa em ê jê sax kolîn bikin em zanîbin ev hejmara me nas me nirxê x derxistî rast e yan jî şaş e. Em ê ên hevkêşa me me çêkirî em ê tê de bi cih bikin em ê zanîbin cema rast e yan jî şaş e. X komî 4 X yeksanî 5 X me nirxê wê mer derket 10 kombûn vaya 4 ma peya kir X me ji devêla wê 10 danî. Niha 4 hevdanî 10 çila 10 komî çilî encam 5 derdikeve bi vî away cema encama ma rast e. Bi vî away me wana xwe bi dawî bikir bi hêvî me xwendekarên me nî hêja we ji vê wanê sûd wergirtibê. Xwendekarên hêja em werin hîndarî rûpela 63 em bi hev re çareser bikin û em çareseriya va em encamê rast bersiva wê bibînin. Ceme destpêkê dibêje ka kîjan ji va hevkêşeya yan jî na. Ceme ya destpêkê dibê x derxistinî yek yeksanî sê. Me got hevkêşe em werin pênasa wê em bênin bîra xwe yeksanbûn di navbera du aliyan de ya nenasekî di nava xwe de digire. Ya destpêkê nenas di nava xwe de digire û yeksanbûn jî heye li vir hevkêşeya. Li vê derê yeksanbûn heye û du alî hene lê li vir nenas nîne li vir ne hevkêşe ye. Li vê li vê derê cema hevnenas heye lê yeksanbûn nîne li vir jî ne hevkêşe ye. Tamam. Em werin pirsa duduê dibêje ka bersiva rast hilbijêre. Bê çareseriya hevkêşeya du x derxistinî yek yeksanî dudu. Kam werin em her nirxekî ji va di vê hevkêşê de bi cih bikin dema bersiva rast bidê ma em ê wê em ê wê nirxî em ê kina groverekê de. Cem dibêje sê x derxistinî yek yeksanî didu. Ka ez werim destpêkê ez vê bi cih bikim. X yeksanî yek. Dema sê ez hevdanî yek bikim wê mênê sê. Sê derxistinî yek didu. Mana tu cem ma ya rast ev e. X nirxê wê yek. Ka niha ez vê bi cih bikim. Sê hevdanî sisê neh. Neh derxistinî yek encam heşt e ne didu e. Ez vê bi cih bikim. Sê hevdanî pênc 15 15 derxistinî yek 14 ew jî ne ev rast e û ne ev rast encama rast x derxistinî yeksanî yek e. Kaya duê hevkêşa me pênc x yeksanî deh. Ez divê hejmarekê ji ba di x de bi cih bikim encam me re rast derkeve. Destpêkê yek dane me. Pênc hevdanî yek Pênc ne yeksanî diha. Li vir ev şaş e. Ka ez vê bi cih bikim. Do pênc hevdana di do deh. Li vê derê ev rast e. Ka ez çar çê bikim. Pênc hevdana çar 20 e. Ne diha. Tamam? Ceme ya dawî dibêje çareya hevkêşa sê komî do x yeksanî heft. Niha ka ez ya destpêkê tê de bi cih bikim. X yeksanî do a. Niha do hevdana do çar a. Sê komî çar yeksanî heft li vê derê ev rast a. Got niha min yek bi cih kir. Do hevdana yek di do. Sê komî do encam pênc a ne heft a. Cema kam pênc bi cih bikin. Do hevdana pênc deh sê hev komî deha sêzdeha ne hefta. Li vir ev her du şaş in. X yeksanî do ew çareya hevkêşe ye. Pirsa sê hesana ka li malê çareser bikin ya çarê vê giriftariya destpêkê kam bi hev re çareser bikin. Dibê eger hejmarek li du qatên xwe zêde bibe û encam 12 derkeve. Ka wê hejmarê bibîne. Destpêkê çareserî em bêjin eger hejmar ez hejmarê nas nakim nenasa ez. Sembol navê wê bixim X. Dibêje ka wê hejmarê li du qatê wê zêde bike. X komî du X encam me re wê çiqas derkeve? 12. Ka ez werim encamê derxim. X komî du X sê X komî 12. Li vê derê encam 12. Sê X yeksanî 12. Cem ka ez werim her du aliya ez parvey hejmara sê bikim. Sê X parvey sêya yeksanî 12 parvey sêya. Sê X parvey sêya yeksanî 12 parvey sêya. Sê parvey sêya yek wê mênê X yeksanî 12 parvey sêya bikim çar. Cem me encam mer çar derket. Kam werin saxkolîn çêbikin. Em bimînin encama me rast e yan jî na. Hevkêşa min çêkirî destpêkê de ez ê vî nirxî tê de bi cih bikim. Encam min çar derket. Wê bê X li vê derê X çar derket. Niha li vir X komî du X yeksanî 12. Ka ez werim di aliyê destpêkê de ez X bi cih bikim. Cem çar komî do hevdanî çara. Çar komî niha do hevdanî çar heşt yeksanî. Ez çar komî heşta bikim encam 12 derdikeve encama me li vê derê rast e. Saxkolî em cem me diyar dike encama me gomedîtî rast e yan jî na. Bi vî awayî me wana xwe me bi dawî kir û me giriftariya xwe çareser kir. Ez bi hêvî me we jê sûd wergirtibe xwendekarên hêja hûn bimênin di nav xêr û xweşiyê de.